Roja Pirtûka Cîhanê, Roja ku li Îranê nayê pîrozkirin. 23 Avrêlê li gorî Gulanê vek Roja Cîhanî Pirtûk û Mafên Mirovan hatiye destnîşankirin. Roja ku li hin welatan bi şahî û merasîmên curbecur te keyfxwaşî û cejn girtin. Di sala hezar û nehsid û nehvêdû pêncan di UNESCO'yê ji bo pêşvebirina xwendinê û balê bikşîne ser pîşesaziya veşangeriyê, rojbûna Shakespeare û Cervantes vek Roja Pirtûkan Cîhanê li gorî yek guhertoya salnameyê destnîşankir. Her wiha li gorî kevneşopiya li Katalonyaya Spanyayê di 23 nîhevdemî Cejna St. Vero û resmebandor li hilbijartina ve tarîxsevekî Roja Pirtûka Cîhanê kir. Li gelo ev roj li Îranê jî vek welatan Ewropayê tê naskirin. Sernivê xwendinê di Îranê de hertin bûye cihê nîqaşê û amarên cuda pêşkêşkirin. Lê bîgiştî navgîna dema xwendinê li Îranê kemtira gihandin û di salên dawî de kembûneke berçav derbas kiriye. Bîgiştî serjimara xwendîna Pirtûkan li Îranê di deh salên borî de kêm û kêm bûye.